Melhedî ya din çi quwat wê meqbûl bûn, çi quwat. Meselen bi fikrek mueyen ew jî wê ne gor berce. Me de bin hegem kurdî bifikirin, hegem sûrî bifikirin wê ew quwatê. Hûn mutehîdê bin. Ismê ewilî ji bîr neke bes. Û ew nayê. Hela xelas bin. Fakat em kî tehdîd kin. Em nikarin tehdîd kin. كيف ينبغي إدراج قضية العدالة الانتقالية؟ Çêkibê ceraim li ku çêbûne, mecazir li ku çêbûne ji hikûmeta musteqbel re. مستقلة وخاضعة لهيئة أمم متحدة من ناحية. Ev komcivîna berdewamkirina ji karê me yê kara me Platforma Sûrî ya Sivîl û bi taybet Platforma Kurdistanê ji bo guftûgo li ser pêşeroja Sûriyê di alî polîtîk de di nerîna xelkê, nerîna civaka sivîl di warê em bêjin merhelê întîqaliyê jê bêjin an asta demkî ka milet bi taybet kesê serbixwe, kesên em bêjin dezgehên civaka sivîl daxwaziya wan çi ye li ser hinek pirse me hebûn min xîlalê ew bêjin di bersîva wan de me sê roj ne ev workshopa çêkir ji armanca serekîn jî ew bû. Me weke beyanekî derêxist ew gotin û daxuyaniyên De Mistura nûnerê navdewletiyê taybet bo projeya aştiya li Sûriyê me ew daxuyanî wên tê de yê ku gotî rêjeya Kurdên li Sûriyê ne zêdeyî 5% ye. Ew daxuyanî hemî ji aliyê me ve weke munezemat weke Kurd nayê qebûlkirin. Me ev tişt bi beyannameyekî me îdane kir û me şermezar kir. Me jî weke hemî aliyên dîn yên Kurdî çi rêxistinên dî bin, çi partiyên siyasî bin, çi kesên serbixwe bin, her yekî ji aliyê xwe ve ev daxuyaniyên De Mistura qebûl nekirine û şermezar kirine. Em wek Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava em beşdar in di Minasa Sûriyê de ew beşê Kurdistanê. Me hêro peyvin ji me re hatibûn, me redda vê peyvna da ji bo De Mistura û taban me hala xwe Kurdî daxwaziyê me yê Kurdî em çi dixwazin ji wed'ê Sûriyê bi am û me peyvê xwe şandin jê re em çi dixwazin ji ber rengê dewleta Sûriyê nû ava bê me daxwaziya xwe hemû şandin ji wê re û em bêvîne biciwarin.